هێزن بە ڕەوانیا ئیسرائیلê dibêjin wan bi şaştî sê dîlên şerên İsraîlê kuştin ku renga dest ji wan hatibe berdan yan jî wan hewl dabe ji destê Hemasê birevin. Li roja ênî di dema operasyoneka leşkerî de teqal û wan hat kirin. Hêşta 130 dîlên diyên şer di destê Hemasê de ne komala ku Amerîka wek terorist dide naskirin. Her li roja ênî jî wênegirê televizyona El Cezîre Samir Ebu Daqa di êrişeka İsraîlê de li Xan Yûnis hat kuştin. El Cezîre dibêje hêzên İsraîlê rê neda tîmên hawarçonê yên tenduristî xwe bigehînin wî. Ji ber ku şer zirarek mezin digehîne sivîlên Filistînî, Amerîka bang li İsraîlê dike vî şerê li dijî Hemasê veguhêze qonaxa armancên taybet. Ji bo wê armancê şêwermendê ewlekariya niştimaniya Amerîka bi serokwezîr û wezîrê berrevaniya İsraîlê re civiyaye. Li Koşka Spî jî peyvdarê ewlekariya neteweyî ya Amerîka dibêje şêwermendê Koşka Spî pêşhatên şer bi İsraîliyan re gotûbêj kirine. Wê li ser veguhastina qonaxa em jê re dibêjin operasyonên zêdeyên ku niha em dibînin ji bo operasyonên kêmtir lê armancên bijare danûstandin kirin. Lê ez naxwazim behsa demên diyarkirî bikim. Şirovekarekî gote dengê Amerîka ku ew bawer dike fişara Amerîkî ji bo sistkirina êrîşan li ser Xezayê dê bandor hebe. Ez bawer dikim ku İsraîl dê di nîva meha yek yan jî dawiya wê bike. Şirovekarekî dî jî heman bawerî heye. However, realistically, لەگەل وێ jî bi rastî divê İsraîl wekû Serok Biden tê bige ku mirina bi hezaran sivîlên Filistînî nabe bidûme û eger di demekê de piştgiriya bi yekcarî ji mafê İsraîliyê xweparistinê ye, her ku diçe ne di berjewendiya wê de ye. Ji ber vê yekê dê pêdivî biguhertinê hebe lê bi dîtina min hemî girêdayî hevsengiyê ye. Xwepêşandanên dî jî êrişên İsraîlê jî li Amerîka û li welatên dî her berdewam in. Çalakvanên ku daxwaza agirbestê dikin li roja pênşembê li ser rêka sereka ya Philadelphia wilayeta Pennsylvania hatin û çona demê qerebaliğê astan kirin. Ji bo raporta Sênişên Dexilê Şemo.